Navê min Hecer Dîkan e û ez ji Mardîn Mazî Dax im. Min lawê Hecî Xelîl Dîkan im û emrê min 1954 lî im. Arikoylî im, gundî im ez. Bu şekilde ev. Zarokiya me di zemanê me de yextiyar û genc û giş pev re bûn dilîstin ji xwe re bi kaba, bi xiraka, bi hêk mêka yanî ji xwe re dilîstin. Me oyîn bû xweş bû wedat xweş bû yek dime yek diçû rehmetê rehme Xwedê Mîrê Edebî bijî mehkê wan şîna wî dikişandin yanî qerebalixî hebû dihatin diçûn. War yanî xweş bû, oyîn jî xweş bû, em diçûn kar mar, diçûn çolê, wê çe di di atmîş yediyê filan di me dirca derza Quranê me çû camiyê distend. Elhamdulillah me xwend baş bû. Îro Xwedê nesîbê tê me têkê me jî kê em ser cîka xwe bûn, ser hedê xwe bûn. Hema însaniyeta me pir baş bû, qebîletiya me xweş bû. Yanî em ji hev re dibûn yanî yek însan kî ji yekî biçe me serokê digot wer vî îşê min bik deh heb diçûn. Îro tu dere divê çi ji min re lazim e ez nayim yanî dewra wê çaxa û îro pir dûrî hev e. Însaniyetiyê re ji mesele xweşbûnê re yanî pir xweş bû berê. Yanî em diçûn nav pez heya sibê em ranediketin me ji ber pez bûn em dihatin em diçûn cotê xwe em diçûn nav reza me çê dikirin. Em erdê we me bi desta diçînî zad malê xwe. Yanî pir xweş bû yanî wer wer xweş bû yanî bi heywanan diçûn çolê. Yanî me bar li heywanan dikirin makîne makîne tune bûn bîçerdê wer tune bûn. Giş bi desta bû. Yanî heyat pir xweş bû. Îro heyata îro xweştir e yanî bi vê ji madî çîkê xweştir e ema milet pir ne li ser çîka xwe ye pirî pir açiq maçiq çêbûye yanî Qedr û qîmet nemaye yanî her kişîsel bûye kes nema bi kesî bawer dibe tişkî pê bide yanî pir îro wê çaxa pir dûrî hev e. Ji wê çaxa em wê çaxa mesela min 15 salî 20 salî xelkê qîz nedan xelkê xelka kişada mervê xwe digot vê qîza filan kesayî tê ji xwe marke yekî wer dibû mesela diçûn pê dizewicîn yanî bi dawet bi xweş bi kêf bi henek bi yanî bi milet giş dihat. Wê çaxa bilûr hebûn, tembûr hebû, tişmiştê wer hebû, başka tişkî tune bûn. Mesela tişmiştê wa fahîşe mahîşe tune bû. Pir xweş bû yanî heyat dewam dikir û em ji xwe re dişixulîn hayê kesî ji kesî tune bû. Kî diçû derkê digot filan kes va çû filan derê. Me mesela dims çê dikir me bi heywana dibir difirot. Yanî zadê xwe me diçinî me bi heywana dikişand. Yanî wer tiştê wer hebûn. Îca hema zorlik hebû jî pir jî xweş bû. Mesela nan xweş bû, em me heywan dibir çolê, me dibir me heywan dixişket mikefta, em li ber wan bûn, hemû diketin xaniya, wer cihê me xweş bûn, wer em kêfa me dihat. Yanî kêfa me jêr dihat, yanî ji îş re dihat. Îro tu çi îşî dikir jî, yanî dewra ewro û îro bi silmantiya wê zêde bû. Yanî ana ez dibêm kî carna ez ji xwe re dibêjim. Ez dibêm dewra bavê me, kalkê me wan, yanî Quran xweşkî nizanîbûn, hema pir li ser dînê xwe sekîn, diçûn hecê û nimê dikirin û zika xwe xwe didan. Tê bîra min bavê min deh heb didan vê hêla, yek jî dida wê hêla. Digot zikata me yê law dibe. Ayrî dibirin mesela kerê xwe dikirin dibirin ji filan kerê layiq kîjan bû dibirin ji wî re. Yanî pir xweş bû dewir wê çaxa û îro pir dûrî hev e. Yanî wê çaxa giş bi însan gucî bû, dîsê jî xweş bû. Yanî ne wek îro bû. Îro mesela bûye her hal her tişt bi bûye makîne û kes bi niga nare, giş bi makîna dere, bi wesayîta dere, vir duwê derin. Dîsê jî ne wek wê çaxa xweş e. Mesela em diçûn wê çaxa em dihatin başê em re bû emrê me bû 20 sal wan em çûn 1974 em çûn eskeriyê. Em çûn eskeriya xwe kir bi çi halî bû bû herba Ecewît. Em çûn Qubris, Qubris derket wa bû. Em wê çaxa me zorluk pir kişand eskeriyê yanî me bi çîjbûn jî dî me li ser cihê jî raketin. Yanî em 4-5 meha were me kişand. Em hatin îca em hatin gund hebkê min rehetî me dîbû me got em herin bajêr. Em hatin bajêr, bajar jî em hatin îşê me ters çû. Îca me dikanek vekir dikan neşixulî ez û gedê xwe bûn. Ez Birahîm Sêlek bû me nika nizanîbû me tatlî matlî difirotin wa dikirin me jî dikanê di eynî dikan bû wî meslekê min î îro bû. Ema em me dev jê berra da. Em çûn îca cem min teyît kî salkê du sala şixulîn me me bekçîtî kir wan çi min nikarî kar bikira min got ez bekçî te bikim got temam. Me teyît digot ji heyata xwe de min însanê wer nedîtiyê. Min nûka vadê ma ka tiştê min li ku ne em vê nehecer kalkî dibe awal wirayê. Di wê dinê giş didizîn mesela dibirin xelkê mesela hoste mostê wan. Ê maşale xweş bû yanî dewir yanî zor bû ama xweş bû. Ji wê pê ve em rabûn çûn ormana me îsan dibir em yanî min top dikirin min dibirin. Berî Îbrahîm ji wer gotibî jî carna me dibirin çolê av mav nadigeran hinek dişuxulîn. Xweş bû yani heyat wer kêfa me jêr dihat. Mesela salê me salê me 150 baxnot wan kar dikir. Ew 150 baxnot 150 milyarê ana bû. Werê yani xweş bû pê heyat pê çêwirmîş dibû. Me ji xwe karibû pê kar bikira me pê xanî dikirî. Yani me pê her tişt dikir. Hema îro pir zor bû yani heyata wê çaxa îro pir dûrî heve. Uca mecbûra me mesele me bi hêka dilîst. Mesela yextiyarkî dihat me hêka me ji me distend digo ka ez min her du hêlê min hêlek wer hêlkê dixin dişkan ji me dikistin îca em digiriyan me sêrek me digo ka hêkam te çima wer kir te mizawrî kir li me yanî me yanî pê kêf hebû ha mesela pera dilîstin zilam milam me ji xwe ser xwar dikir digo çi dikir vegerin li ser me me çi em eciqandin herkî me ji xwe lê dinêrî me digo çawa yê yanî oyîn hebûn oyînê Mesela ne wek xumarê bûn, ne tiştê yanî piştê henek bûn me pê yanî ra xwe derbas kir. Dibû êvar em her kes çûn mala xwe ê hevça nav pezê xwe ê biça nav rezê xwe. Yanî me rez bi desta dibirîn. Bi dasa me dibin ser dipêça û dibirî co dikin salê sê çar ca. Wele rezê me me sal em mehkê li ser dima aneka em çar li ser namînin. Eynî rez, eynî dar, eynî yê bereket tê tune yê. Wê çaxa bereket hebû. Yanî însanê wê çaxa îro xwe çiqas zaneyê jî dîsê li dînê xwe napirse. Çi muhîm olan mere li dînê xwe bipirse gerek dînê mere qewetlî be berê. Ondan sonra tu ji xwe çi işî dike bike. Mêrikek dînê wî qewetlî be nikar tiştê kotî bike. Wê daîma tiştê baş bike. Îja em îsanê me em nizanim tu ji wan re tişkî dibêje dibê ma tu çi zan tu gêrîcî yî. Tu tişkî nizane. Tu wa yanî ez dibêm yanî dewra me ya berê li qarşê îro em xaniya erdê de bûn, em li erdê radiketin, mesele îca bikin nivîn tune bûn em têr rakevin. Îro tu mesele ser qeryola û derayê dîsê me rehet nabe. Zor hinkî zor liq li me re tê. Ji wî hawa îro û wê çawa pir ferq lê ye. Qîmetê însana li cem însana hebû. Mesela em çûn avkî me ji me re bigota tê vê re her ji te zêde bû tu wê re neçe. Tê mecbûr biçe. Çimkî digot ev rêya te tu di vir her. Yani me got îro tu serê xwe yî. Ez dayê xwe dibên di vir her dibê ez narim. Yani binê ne apê me ne pismamê me layê xwe dibê her dibê ez narim. Çi ji îman zeîf lixî yani. Îro îro yani pir zor e. Dibê dewra me ya îro de yani pir zor ji me re ji însana re yani tu lê dinêrî dora me tu çawa dibe em dibînin bi çavê serê xwe. Însan însana dikuje, însan tê kuştin. Kesin gile nayê kuştin. Însan însana dikuje. Yanî dewra me pir xweş bû. Û em hatin bajêr jî ew dewra me ya em hatin bajêr jî îşê me pir wer sûrmîş nedikir. Yanî me mesela salkê îşik dikir li cîkê me digot me yan ji xwe re cîkî din. Vira pir çî nabe. Wan wira dibê wir kar e, kar wir heye. Em heme diçû wî karê. Me digot vî kara zor e ya viya kêm e ya viya hindik e. Me ji xwe re dikir yanî. Me yanî em dişixulîn heya çapa me çi berê baskê me hate em ji xwe dişixulîn. Ewanî bû yani. Îca gençlik bû. Genç jî mere nabe tile. Mere şixuli hey îş, mebê îş û hey îş mere ser sekinî. Ya îşêk bi nimêj bi tehet yanî bi bê destmêj. Mesela em sibê radibûn diçûn êzinga îcab dikem diçûn ser erd hînê şev bû. Em hinkî diman me xwe çî dikir digot hela em heve kokê deviya bibînin em ji xwe virê xwe lêxin hê bişkînin bikin yanî. Yanî heta roj lat wan me barê xwe dixedan em dihatin malê jî. Em datin malê jî em nesekîm ya biçana nav rez ya biçana nav erdê xwe ya palê illa îş hebû yanî. Celce me hinek yani mesela avî mavî jî hene mesela em vê navî hûn vên mesela zebze ma diçînin ya. Firingîn, patlican, fasuleyê me diçandin ew jî hebûn. Deme diçû av dida me devir dida me çê dikir. Ew jî hebûn yanî erê ha. Yanî oraşma me bi wî hawar re bû. Îro jî em şehîr de ne heyat şehîr Heyata şehîr û gundan nabe yek ema dîsê jî em li wê poşman in yanî. Îro vaya şê me bûyê 62 sal wextî biqede 62 sal em ketinê em dibên ana em li gund vana daha xweş bû ji me re. Em divê mesela me vî însanê wan nedidî. Hiç mesela me ji xwe re em gunehkar nedibûn mesela em yani awanî bû yani em li dinyayê yani îro û wê çaxa pir dûrî heve. Wanî işte ew wê şekilê wê çaxa însanet pir baş bû. Însanetiya însan merhemet pir bû. Yani însan merhemetiya hebû hemenet tune ba yek diçû wefat dikir bîsrî mehekê şûna wî nedikişandin. Mesela digot filan kes wayî wayî mesela nan didan û gunda dihatin. Belî 20 gund dihat dewsa wî însana cem wî. Îro sê ray xelas dikir derre. Yani heyat jî û însana jî însana hez dikir. Pir hez dikir yanî mesele yek digot mesele însan kî me rokê bigota ez ê bar kim ya bikim digot kesinlikle tu bar nake tu ça bar ki tiştê wer tune tu her em li ku bin. Em ê li cem hev bin. Yanî nediştin kes derkê diherê. Çimkî digot em hinkî em alî hev dikin mesele li dora me însan heye. Mesela ez zarê dicihastim ê dibîn dixwaz yetmîş dor tê de. Ez yetmîş bêşê dihatim îznê 88 mal gundê me bû. Anaka 18 mal lê ne. Wî 18 mala jî qansî wî 80 mala ji hev hez nake. Sevgî pir bû yanî sevgiya wir pir sevgiya îro û a wê çaxa pir bû. Însanetî hebû. Yanî gerçekten însanetî ji bisilmaniyê çê di bisilmanetiyê çê bû. Ew jî însan yanî pir bisilmanetiya xwe jî dewam dikirin. Yanî diçûn çiqa nigewan tev herîba jî di wî zemana diçûn nimiya xwe dikirin. Yanî bê destmê jî nediçûn. Yani tê bîra min bavê me, kalkê me, tên bîra min yanî pîrka min, ca min. Yani wana ez dêm çawa nimê dikirin yanî em bana me nedikir wî zemanê yanî wê çaxa yanî heqo. Tedî em heqo li gund neman. Em 20 salî bûn û pê ve em hatin yanî heya 20 salî belbî pêş şeş salan me tam kar kir. Îca wê çaxa sevgî, sevgî û îro berê em hatin vê dera ket dewra Kenan Evren îqilab çêkir. Yanî milet perîşan bû li vira tedî he xwe kuştin û zilm û zalimî kir. Dîsê jî ne weka îro bû. Yanî binî çiqas zalimî kir jî îro va însanê me ya îro ji wê çaxa zalimtir in. Yanî vî însanê me îro wanî dike wan dike. Yanî wê çaxa ey însanlixa zemanê me ya berê de biçûçikiya me de em cîhaştinê Heya yanî mezinkî me nehata me me ji xwe bixara dilîst mesele bi kevirê tavê ser tehta wan dilîst dihatin em sax dikirin digot hela ka hûn çi dikin wî ji me yek tavê tê yanî pêhenek me dikir kêfa me dihat. Yanî yanî biçûk va ji tavê tê xera dikir digot hela bira yan hela ew çawa dikin yanî me henek dikirin. Wer herkî sevgî hebû saygî hebû saygiya îro wê çaxa pir dûrî hev yanî yanî zemankî mezin dikeve yanî. Feqîrtî hebû. Feqîrtî pir hebû. Di zemanê me de yanî bavê min hinkî şî baş bû. Îca cuya min carna ez radibûm, ez bi çûçikê gişa min. Ji birê wan hevd hevd geden im, ez ê biçûk im. Ez radim cem tim cem cuya xwe diçûm bêriyê diçûm paleyê diçûm dera. Wî ez hat dew dikilan. De bi meşka dikilan û çi dikir min digot va îsana xwe çine. Digot la ji xwe dew dibin ser paleyî malêya xwe ser cotê xwe dera digot ji xwe dew tên bende dew ji xwe re bibin bixwin. Heta gavanê gunda hebû mesela ji xwe re bi nan lê bû nan kî êvarî nan top dikir her serê malê nanik didayê ji xwe re pê sêlekê xwe min cana rokê min yekî wan hevalê min bi navê lîst em dibê bi navê me gulêşê me lîst go bi kirnek nava wî zevne jê xurttir jî bûm ya min got çi te xwe wek mehrayî çan kurê nanê qemirandî dixwim nan di qemirand ber agir Em dibên qemiran diyim, em dibên çi? Dixwar ku ez wî nana dixwim. Gê te got te qeymax meymax dixwe tu tişkan hêl te çi dikin? Yani yani wî zemana wan yani werê feqîrî pir bû. Îro feqîrî pir nemayî yani îro feqîrî mêrikek hema çendikî çava harcamiş bikiş xwe dixşixule feqîriya wî heqû tune. Wê pê îdara xwe dike. Ema wê çaxa we tune kar tune bû der tune bû yani xel nedikar bû ça çolê. Berê digot îsan dere Edena me digot ça dere Edena. Çawa here Edena naw. Yani heya em cihaştinê 20 salî jî me digot çawa dere Edena nikare here Edena. Dûrê. Carkê hinkî me yek pîreka pê me digot kî dere Edena tîne zêrê gerdena. Got yani war her kî kar heye. Kar yani tune bû, iş tune bû. Millet ji xwe re bi xwe re wî gundar têr dewam dikir. Yani mesela ê çar pezê wî hevana wî bi çar pezê xwe re heywanî wî yani wî çar heywanar pê îdare dikir. Ji xwe digot dewê me jê tê. Nefeqê xwe jî cih mehê xwe mesela genimê xwe top dikir. Dikir wek me dibên kewar îsre mîsre hemû dikirin wan. Û ji axê çêdikin ber rawandan ji xwe ziftan digot temam nefeqê min qediya dimsa min jî hat û qediya. Eh qinat hebû digot ya digot pir e. Qinat hebû îro ge 20 milyarê me heye dibin bîstê dijî heba çel dibe edime şêst ba yanî wer hinkî qinyat nemayî yanî. Millet mesela arvankî wê dibê çar arvanê di hevana. Hela bir arvana bu katê bixwe tu naxwe yanî berê hem feqîrî pir bû û hem jî îşyêrî tune bû. İşsizlik pir bû kes yanî nikarîbû îş bikirana îş tune bû ji wî hawa yanî feqîrî pir hebû. Millet jî pir tune bû yanî zêde nedibû yanî mesela pizikin çêdibûn hinek zarokun pizika dimirin. Hinek jê bi sorika dimirin yanî gede nediman. Sal hebû 20 gede 30 gede ji wî gunda dimir. Aneka yek çêdibû ya namire. Heta dibe îlaca îlaca der ya geda mezin dibe. Yanî wê hewayê. Ji wê hewa heyat berê pir xweş bû û însanê me jî pir baş bû ji hev re yanî ne wek îro bû. Îro tu ana qiyasî hev bike yanî çiya di orta me de, dax di orta me de. Mesele mesela mêvên ferz dikin bavê te zengîn bû. Mesela etar me digot etar berê an çerçî merçî dibê me digot etar. Etarek dihat diçû mala wan. Mêvanek dihat got her mala Ehmed ya Miheme ya Şêx Mûs. Mesela apê min Heyçeto hebû me digot her mala Heyçeto. Heyçeto mezinê gundê me bû. Mesela mezin çawa soza wî dernediketin. Kî va? Ya mesela digot mesela qîza filan kes û wê ji filan kes re be. Wê wê ya jê re ba. Yanî nedigot ya hevdû bibînin ya hevdû qayîl bikin nedigot jê re yê. Wê wê ya jê re ba yê bine zewac were. Wî îca wexta bi zewacin jî bi zewacê wadê zewacê bata ji wan re hinek gazî mazî pelik serê wan dikirin hebûn. Ji wan re tanîn û qatik cil û sindoq hebûn van sindoqê cilê wan hebûn ji wan re tanîn. Temam tişkî di tune bû. Dizewicin dawet çêdikirin. Daweta wan jî me dî berê me got bilûrê bi tembûrê hinak hinak digot tembûr gune yên netanîn bilûr tanîn. Bûyê tanîn digot bûyê bû. Vê dawî def û zirne jî derketibû yanî ew jî carna dihatin gunda lê dixistin. Îca gund giş dihatê heftakê deh ra bi nan û bi av û bi îkram û çêdikirin heta daweta wan çêdibûn. Ji gundê wekî di dihatin cem wan yanî eşîret hebû yanî eşîret hebû li guh didan hevdû yanî a ji wî hawa berê saygî sevgî hebû yanî wanî bû yanî rot kirin heta esirkî muxribe wan diçûn her zatê mesela temûrvan ba aşiq ba çi ba çû mala xwe çû konê xwe derê xwe ev jî çûn mala xwe her kes çû nav pezê xwe nav rezê xwe yanî ji xwe wa rê dawetê keskî karek nedikir giş bo wê mecbûr dihatin gerek ji bo dawetê sekinîn. Îca mesela carkê nan tenê nedidan mesela ra dawetê her ro. Her ro nîrokî nan didan. Tu didî mêvanê ji derve jî hatin muxribe wan û îvarî wan wan jî dihatin mesela li malê xwe dikirin xew. Her yekî çar heb pênc heb dibirin malê digo mesela li malê me rakevin. Ji bo mala xwe cê dawetê pir çî nekirin. Pir yanî nekeve zirarê wer çê dikirin yanî wer pir xweş bû yanî. Şixa me bi mesela bi çira bû û fanos hebûn. Fanos wek wek çikî fanos hebûn. Fanos belkî tu zanin. Ew fanos vê dawiyê derketin yanî. Û lukus lakus jî hebûn me pê dohn dixistê. Lukusê pê tip wek tipa dewsa lukus bû. Tip îja ew jî ji 20 malî a yekî tune bû yanî. Yanî mûm bûn. Mûm vê dawiyê derketin yanî mûm jî tune bûn. Îja wek em jêr dibên gadûf masî canik kiçî em jêr dibên me dikutan. Dikutan dikutan pê diçûn nav pezmezê xwe êm mêm dikirin yanî wa çikana hebûn başka yanî heyat were bû ceyran meyran me nedî ceyran tune bû. Ceyran vê dawiyê çêbû yanî ceyran tune bû me nizam ceyran makîne tune bûn. Em diçûn ser vê hêla mazîdaxiyê me digot şeytan papolî yanî tu dî makîne qeymonik du hebûn ya însan diçû diketî îca digot şeytan in digot şeytan papolî digot yanî rêya digot rêya şeytên yanî wê makînar dikirin şeytan dewsa şeytên digot kî wê rê têkevê digot. Me ji xwe bi niga diçûn. Yanî qonaxa du saeta wan em bi niga diçûn. Jê pê min diketin wê qaymona. Ew qaymon jî şiv min vê me têr diketin xwarê yanî nigê me re bikete wê bikete xwarê. Yanî herkî texte mextê wê xerabe bûn, li nêviyê rê diman. Yanî tişkî baş wê çaxa tune bûn yanî. Makîne makîne tune bûn. Yanî bi çer dêwer û mator vê dawiyê derketin yanî di yetmîşê filan de derketin wê çaxa. Aneka heyan an jî hew çaxa jî tune bûn. Yani hebû an jî kêm bûn. Gol deştê mator derketin, erda cot dikin. Me digot çawa cot dikin yanî. Çawa bi ga nakin. Ê me gaya me pir bi ga bû. Me cotê me bi ga dikir. û dawiyê bergîr derketin, îca tek bergîr dikirin. Vê dawiyê wî hawa cot dikirin. Û ca em hatin bajêr û pê vê îca mator derketin û çîk derketin vê ji xwe tajotin yanî. Çimkî xelkê nikarîbû biçandana yanî. Mesela ê bavê me aneka 200 dolim erdê wî ana li gund heye. Em her kê 50 dixwin em çar biran in. Û 3000 dar rezê wî ye. 3000 kok rezê wî mesela kokê wan da kok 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 3000 kok e. Em her kê hinkî dixwin. Mesela ez 500 dixwim ê 500 yek 1500 dixwin. Yani awer reyê. Çê dikin. Ana ji bajêr derem rezê xwe li wir çê dikim. Yani werê îşê wan baş bû, îca wî erda giş nediçand kî. Salkê hinek cot dikir, salkê hinek beyar dihar, salkê hinek diçand. Yani bi gav nikarîbû. Dikir sê perça. Yek beyar dihir digot bira xwe rehet bike hinkî. Yek jî derkê tajo digot bira şî mesela zexar jin berê derman û zereyî tu nebû. Mesela kê tomta hina dihat mesela strî û tişt û tê dihatin. Ja salkê qulipan sê cara cot dikir, wî erda tişt tê nedihat. Heta sal di wî erda ca zat tenê tanî xweş bûn bi desta ji xwe diçinîn. Bi dest û bi tara hebûn pê diçinîn. Û yanî ji xwe wê çaxa bi paleyê paleyî dikirin. Me digot paleyî em wê çi em nizanim. Wê çaxa bi wan dikirin yanî ew bûn. Îna bike di destê me de yanî xeybet tabî neyê xeybet meybet me kiribe ew zor e. Tiştê me xêrek xêr û sena hesenatek me kiribe ew di destê me de maye. Yanî wek saetak me re tê de ye. Wek ew dinya wek xewnkê tê bîra me re. Yanî me re nizane çawa derê. Îca gi me tişkî tê kiribe tabî feqîrkî ji yanî ji perekî ji cêba xwe yan ji destê xwe ya jî bi xwe me re tişkî kiribe a ew jê ji me re bimîne. Başka tişkî ji me re bimîne heyat wele heyat me re nizan çawa derê. Tu yanî çawa me re mesela tu îro ez hatim vir ez çûm me re nizan çawa dibe yanî tu were were derbas dibe. Heyat ji eyn wanî ye îca ya şilix zor e. Ji gêjlixî tu tiştek neke tu bibî yaşlî îro mesela ez ser kursiyê nimê dikim. Fezê çogê min têşin na datînim erdê jî de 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 ez nikam ser rûnim. Mesela necis dibe ez hinkî ji xwe re bidim waya rehet e. Ez daha xweş nimê dikim. Wê çaxa berê me karîbû 57 ferz derbikê bikira yanî sunet. Em îro em nikarin çar sunetin çar ferzin em din rehat dikin. Hinkî em yorulmuş dibin. Yani extiyarî gerçekten zor e. Yani însan yextiyar bibe nekeve ber dest û niga pir baş e. Îcê dest û niga jî gedê mere mere aciz dibin, mere belengaz dibe ya Rebî Xwedê Teala ummetî Muhammed ahî îmanê hazire me jî nexe ber dest û niga. Pir xweş yanî extiyarî xweş e de mere îmana mere qewetlî be. Tabî mere Xwedayê xwe nas bike, pêxemberê xwe nas bike. Mere hinkî li xwe bitirse. Mere însan xeybet neke. İşte ê xweş ew e îro yani yextiyarlî ev e. Di gêjiya xwe de jî mere hinkî ji xwe hema çendikî tobe kiribe, tiştê nebaş nekiribe, gençlik xweş e, pir xweş e. Ama gerek gençlixiya bi silmanî derbas bibe. Gençlixiya zebeniyê, nebaşiyê de, kotîlixê de, çikê nexweş e. Yani em naxwazin Xwedê nekin nesîbê me û gedê me te me hazira jî. Yani gençlik Gerek me tişkî ji xwe dar hazirlî wek tişkî zemînê tişt xwe yan me bînakê çê dike binê çawa dibê bira temelê wê saxlem bin çawa be gençlik jî ew e. Gerek me temelê xwe hinkî deyne û dawî ca ser wî temela jê tu ser dewam bikir yextiyarî jî la ilahe illa Muhammed Resulullah hat de mesela dibê Muhammed selawat. Yani yextiyarî ev. Yextiyarî Ey tabî. Îxtiyarî tabî xweş e wexta me re rehet bi tiştek ji me re neyê xwestin. Mesela îro tu bê îro mesela tu bê emeklî û xanî wî heye û ji xwe re tê diveketî û digere. Xema wî ye. Yanî mesela xema wî çawa ye? Em wer dibên ji xwe re ema wê însana jî gerek hinkî ji xwedayê xwe jî tişkî bike. Yanî temam ne xema wî ye ema ka gelo eceba wî hatmiş yaşin hatmiş bêş yaşine gelmiş eceba wî îşê xwe dike nake. Ji Xwedayê ji Xwedayê xwe ditirsin natirsin. Eceba tişk tê bîra wî. Çînê hînê gençliğa dewam dike. Eceba ew ser wî tebaa ye. Yani gerek hinkî terk bike. Yani gerçekten gençliğê ger me terk bike. Yani mesela yexcar bû daha fezle gerek terk bike. Yani hinkî li xwe düşünmüş bibe. Pir bi nav guneha dinere yani. Gîrî vegerin. Ez wê zanim. Nesîheta me ya li we genca em dibên mesele îro îro dewra me pir zor e. Em dewrik zor de ne. Gêc hûnê çawa bikin? Hûnê li xwe mixate bin. Li xwe çawa mixate bin? Hûnê ji xwe nimê wan xwe taeta xwe peder nedin. Hûnê yani îro ji wer pir ferz e nimê û taet û îbabet û mesele bi Silêmanî û ji hev hezkirin û Yani îro tu ji me bibehecî tê çi ji min fêhm bike ma tu ji me bibehecî tê çawa bike tu nebehecî yani gerek tu hingî bê ya ya bira ji xwe Xwedê Teala îşî li hev bîne înşallah baş be înşallah bê Xwedê Teala hidayet bike bê îmanê û ji min wê dua gerek bi gençlik duayê wan ji ê extiyara daha baştir in. Îca gerek ji xwe re hinkî bitirsin ji Xwedayê xwe yani gencek ji Xwedayê xwe bitiqa nikar tişkî jî bike nakijî. Îca ya heya extiyar dibe daha yani tabî îman qewetlî ye. Çok şükür daha qewetlî dibe. Hinkî ji Xwedayê xwe ditirse, pêxemberê xwe fedî dike, dibê ez wê wa pêxember aleyhi selam qarşî ez ê bêm çi? Sibê ez herim hizûra heq ez ê nebêm çi? Yanî ez ê ka çi bikim, min çi ji Xweda re xwer kiriye? Ditirse. Îca wexta yextiyar bibe zatî halîle ne kar bike û ne dike. Yani gençlik ev yani gençlik gerek mitleqa hinkî ji xwe re zemînkî deynî yanî ji xwe re xwe miqate be. Îro pir pîs e îro dewr ne baş e. Dewra me îro Tirkî ja îsanî nêri ser xwe tu çî pirû tu meseleye wesaîre wesaîre yani her tiştê wî ey te carkê dî dehe xwe jê bigere yani nebê hinkî dime bidîta nime hinkî wa bikira yani gençlik pîs yani gençlik yani yani zor yani o mesele ne wek çikê ye ne wek extiyariyê ye extiyar bisiktir dikê divê çikê. Cihad were bi cihad çawa yew jî însan ji were ji me re riyanî. Îro ji me re însanê çi qasî bijin vê qey tu wek tiştî em nevê vê ya vê dara vir çû ya wî însanê çîplaq vir çû yani ji me şexsê me re re yextiyar were yanî yextiyarêk îmana wî qewetlî bê. Yextiyarêk çikay eynî dewam yani gençliğiya xwe hewr dan gençliği ev lazim e. Yani heta bi te hat însana yardım bik. Tabii bi te tê mesela tu genç tu kare mesela ez vî dil nêr virat kolim te nikarim were tevlî kî jêran lêxê baş e. Dibe hem xêra te hem jî kêfa wî yê bê. Yani ne ew tenê yanî mesela tu rê kir çû însan kî li rê mayê rahê lê bîn. Ji îro me newê rahê lê jî. Me du hebin tu nikar rahê lê tu bê eceba tişkî min nekin tişkî wan nekin yani îro dewir ne baş bûye yani. Îro dewra we vê gencîtiya we û vê vî halê we hûn dewam bikin. Masale yani wek dewra sahabayî yani. Yani inşallah Xwedê Teala we eksik neke. Îro îro pir zor e. Îro yani dewra me ya berê de yani însan porê însan tak porê însan ji derve tune bû. Vata qîzak bû 12 13 salî daha qediya şêwî. Por hew bû. Da digoya por zerik bû digo ka wê nexuyay porê wê digot başar çû nema tê dîn. Ama îro Xwedê me rastî yani. Îro dewir nexweş e û dewir pir jî yani fahişe bûye. Xwedê yardım bike însanê me re ya Rebî Xwedê Teala me kişa hedayet bike. Yani hedayet destê xwe da day mimkun e ama gerek me re li ser bisekine. Tişkî bike ji Xwedayê xwe re. Tişkî neke te çi hedayet bike. Tu nizanî kî. Hinek hene ana 60 5 salî ne wat tên cem e. Em cana ji wan tişkî dibên divê tu çi zanî lo tu gêrîcî. Yani mesele tiştin hene yani. İnsanın hene yani. Vallahi tên divê me jî dua bike. Tu jî bik ma. Ji xwe tu jî şikî bik. Ji tê sibê her hezûra ya ana însan kî te mestir bi. Babê te lo em tişkî nabên em bên ne mesele de Xwedê Teala Azze ve Celle Peygamber Aleyhi Salatu ve Selam heşer û neşer heye cehennem cehennem heye mirin heye qebr heye heşr heye neşr kiş heye vana tu nizane bi tê kar ku sibê tu vana hiç nahesibîne tu hema dibê ez ezim vê dünya de wer zor e û dewr jî dewr jî ne baş e û ber bi nebaşiyê jî derê yanî Xwedê Teala me û ummeta Mihemed a îman sar bike ji van însanê me ya ji nebaşa ji zalima hatin me dinêre em îro di çi halî de ne tu lîsana dinêre reviyan di vir de bazin û van çi re çi wa kiriye divê wele em çak tişkî newêre bibêje jî yanî Xwedê yardım bike yanî pir zor e Xwedê Teala me wan tev de efû bike wan jî hedayet bike evet. Wele em çûn hecê, em wî zemanê em çûn hecê, em wê jî behs bikin. Em em çûn digeriyan rokê ez û lawkê apê xwe em hecê digeriyan me her hecê. Em ji xwe digerin yanî simsarkî bibînin lo. Em dibên simsar berê me digot yekî me bibe hecê. Em çûn cîkî me dît qehwa dîkayî gole viyayî min gole vê qehwa ve ez dîsa li narim. Got min got vî qehwê dîka be dîka be rev di çav pêre em hecê. Ez neçim ez rahim em vegerin got lawê min got em ji xwe herin çi şê me jî min got em got wele viyar narim. Ya viyar qehwa dîkayî. Bû sena sala din. Zîvirî layê xalê min hem zavê me got ewla em derin em şah nik dibin. Am got mêvter bên. Em çûn ew jî hînî Elî parî bûn. Xwedê ji wan razî be. Yanî em birin li vê dera got makîneyê me herin bi dor otomoza me herin. Em anî vê dera em çûn heta Urfa. Urfa got wele bû teyare. Teyare çawa got me herin Îstenbul. Em ji wî ca makîna gir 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 24 saeta 48 saeta makîna birin wê dera. Birin wê dera makîna teyare ji tune. Îca bi tayirê birin em rabûn de neyse bû êvar em bi tayirê birin em birin li eman danîn. Şev nîvê şevê saet 12 şevê em eman danîn. Eman gola gîdiş gelî şî teyara we. Yüzbaşî gura derket du hebê me bi erebî zanî Mardîn lî bûn rabûn ketin binê wan vir duwê de rabû em birin hidûdê Sûdî. Em wê şeva wê vara wê rast serê şeveqê nimiya sibê çûn Sûriyê em di Sûriyê diman heta nimiya heşa pesoporê me çênedibûn. Çî pesoporê me sixtenê. Yani dixwî tu neyî. Neyse em çêbûn em çûn em çi bibên em ê kin bibirin em bi makîne xwe çûn em çûn Medîna Minawir. Em çûn wê dera danîn saet bû nîro înanek me hina xwe cihan nimiya nîro yanî xutbe bû rok wek îro bû. Yani ez tê bîra me ez çûm ma qamet girêdabûn û ez wî dîsî wenda bûm. Ez hatim cêk me lê daniye nizanim kî kî. Her çar deriyê wê jî wek hev in ê Medîna Minawir. Ez çûm di derikî derkem neyse vir wê çûm gole hinda em ciyek me lê danî jêr digot camiya Hezretî Hemze. Em ê herim wêya. Ez çûm wir neyse hevalê xwe me dîn milê nêrî wayî ala malafkê xwe top dikin wûran. Got la wele me got cika Hecî Hecer kima. Em em jî êmêl te bigeriyan em got wele çoş vay ez hatim. Em wê çaxa dernegê diman dernegê em qebûl kirin. Yani tişkî qîmetsiz dan wan yani êv me em anîbûn Xwedê ji wan razî be ne li rê bûn. Lê Xwedê Teala wan jî hedayet bike. Yani ana çûn heyûz dira heq ya Rebî Xwedê Teala wan efû bike înşallah. Yani em çûn meşxoya meşxol hatin heca xwe. Me heca xwe em çûn îca hecê me çend 80 kîlogram man îca em çûn hecê me çû îca em çûn ser girê Erefê me hatin. Xweş bû wele em çûn yani em heca me xweş derbas bû. Yani serf û merwa jî û tewafa kebir jî. Îca em wê çaxa genc bûn di 99 de ez çûm. Erê wê çaxa em dîrek men diçûn kevir maşallah em yanî belbî tehda me li hina dihat jî ya Rebbî tu ji me efû bike em dibên ya Rebbî. Ana ez dibêm ya Rebbî ez jî çawa wer dikir yanî min navîsana xwe radikir belbî zilama me li hina dihat belbî tehda li wan dihat. Dîrek min hema me diqeraştin çûn kevir. Yanî em herkî xurt bûn em genc bûn. Wele me ew jî me heca xwe li wê dira kir. Em îca hatin em car di bi otoboza hatin. Teyare tune bû. Perê me xwarin nedan. Yanî wanê ke em anîbûn. Xwedê ji te wan razî be. Xwedê Teala me wan tev de efû bike. Li wan xweş helal be. Em nabên tişkî gunen îro ne li hizûra hesê jî ne li hizûra hezin çûne. Îro em hene îro gere em li wan helal kin gunen e. Çikî wan em birîn wî ca wê erda miqedis çok şükür elhamdülillah. Me ji xwe re heca xwe bi çi halî bû me kir înanek perê me giş hîn li vir ji me stendin. Çikî em li gor hesabê xwe otombozê kiribû. Em ca birin teyarê ji herkê wê dira 250 dolar ji me stendin. Ey xey me hebû 700 dolar lûr me dica me xwarina me ji ser kîsê me bû. Dernek me ji kîsê xwe girt yanî otel nebû têra me nekir me ji hev deyn dikir. Mesela ê tu hebû ê min tu nebû wer wer. Înanê min kema min du ser Dolar min deng kir, lawkê apê min 300 deng kir. Me ji xwe pê yanî me yanî ji ji tizbiya û xurme mirma pê me tiştekî neanî mişkê wiring wiring. Çunkî perê me nema, ma li vir dikirîn. Çunkî perê me hîn ji vir mezin yanî Xwedê ji wan razî be. Neyse. Em tişkî wele heca me jî wer derbas bû. Hinkî yanî him xweş bû û him jî mesela zorlik me terefê perat kişand hinkî wer hevkî yanî Wekî din wele em xweş bûn. Em carna bi şev nîvê şev me digot em ê îca herin çarê şevê de em radibûn. Em diçûn maşale tijeyî dîs ber kevir nem naçîne. Em carna di da diçûn dê şevê ez law kapê xwe em ranediketin. Em wer diçûn. Îca em bin pirê em li Ezîziyê bûn. Mehelik wê heyî nêzîkî hecê em îca em diga diçûn. Çok şükür wele. Yani em net sekin me digot lem yama me dikud rûdiniştin me digot me süneta li viraş bikin, em çara li viraş bikin, em pênca li vira bikin. Yani wer herkî me mere dibê hindik ya meade. Me dibê mere zûka tişkî hema li vir deynim zemîna wî deyn yanî. Wetî mere karkî dikir dibê ma zemîn di vir de hebe. Me ca ser wî dewam bike. Me jî awa re bû wele heca me jî wer derbal xweş bû elhemdulillah çok şükür em hatin bi xêr derbas bû bi mêvan bi însan bi xweşî. Elhemdulillah heca me jî derbas bû.